Wecîhe Ebdurrehman nivîskar û romannivîseke Kurda Rojava ye, xelka Dêrika Hemko ye. Ji sala 2015 ve li Almanya dimîne. Romanek bi navê Ke'b Alî nivîsandiye, erebî nivîsandiye. Dibêje ew roman hatiye dizîn û li ser platforma Amazon hatiye firotin. Wecîhe Ebdurrehman gelek berhemên wê weke helbest û çîrok jî hene. Romaneke wê ya bi navê Lalîn jî ji bo zimanê Fransî hatiye wergerandin. Her wiha li ser asta welatên erebî jî hatiye xelatkirin. Roman nivîseke çalak e û gelekî berhemdar e. Wecîhe Ebdurrehman ji Almanya ji bajarê Stuttgart li gel min e. Wecîhe xan bi xêr hatî. Tu dibêjî ku romana te ya bi navê Ke'b Alî hatiye dizîn. Belê. Elo? Belo, dengê min tê te. Dengê te tê min lê sûretê te dereng hat. Wecîhe xan Ez dixwazim bizanibim kê romana te diziye yanî hîn ew moda dizîna romanan maye çawa diziye kê diziye çawa derbasî platforma Amazon kiriye çawa difiroşê ez dixwazim vê çîrokê fêm bikim. Destpêkê de spas gelekî ji Rûdaw re ke îro ke yanî ev derfet dane min ke dengê gotî vê êşa hanê bikin ev Ev bi rastî ev êşa ne ya min tenê ye ya gelek nivîskara ye ez çi jin çi mêr. Berî çend heyva min bihîst di rêya hinek xwendekarên min re ki romana min li ser platforma Amazon tê firotin bi navê Îman Hesen û weşanxana El Ehram El Qahîra. Ez piçikekî lê xebitîm di wê demê de û min xwe ker kir bi rastî vê dema tarî wek yekî bêjî ev çê nabê yanî ev romana min e, hestê min in, çîrokê min in, çîrokê malbata min in. Me dît û ji mafê min e ke ez ez bêm ser biştexlim û ez bidim xuyakirin ji xelkê teva re ke ev romana hanê ev helbet yanî giranbuha ye heta ku hatiye dizîn ez dikarim bêjim. Û kak Dilbixwîn ji bo mesela diziya berheman yanî seranserî dîrokê ev çîrok heye. Diziya wêjeya, diziya yanî heta newlo jî doktorekî Amerîkî di demekê de bi bihîst got me jî Einstein jî dizî. Yanî ev çîroka diziyê wê berî min e û bi min e û wê piştî min jî her wê hebê. Baş e, werim ser romana te Ke'b Alî. Ya ku dizî kî ye? Yanî tu dibêjî dizî ye. Kî ye? Kurd e? Ereb e? Navê wê Îman Hesen helbet ereb e. Ez lê geran min nedît. Bi rastî ez bi avokatekî re ştexilîm li Qahîraya ewî got ku em ê bênin ji ber ez çima dibêjim ereb e ji ber Dar el Ehram ew jî darek li Misrê ye yanî wê helbet wê wê li wê dê bê yanî û min ne bawer e yekî kurd bê berhema min bide zê yanî bibê ji ber bi rastî ez di nav miletê kurd de ez nav navê me heye. Aha wecî ye yanî roman bi temamî biriye. Ne ku tenê nav û nav biriye. Roman hemû biriye. Yanî roman ez vê fêm roman biriye navê te rakiriye navê xwe li cihê navê te daniye. Belê, belê. Roman bi tevayî naverok û sernav jî. Yanî tevayî romana min biriye hew wek gotî qaba wê guhertiye, qaba gelekî arzan û sivik jî daniye, qaba min yanî wekû xuya ev e. Bi rengekî gelekî xweşik û bi dilê min jî hatiye çêkirin. Aha, baş e. Te qet hewl neda bi wê xanimê re, bi Îman re bikevî pêwendiyê? Yan jî bi weşanxanê re, bi Dar el Ehram re bikevî pêwendiyê? Min hewl da gelekî ke ez bigihim îman berî ke ez bi xwe bi xwe ez ez meselen ser Facebookê belav bikim yan di rêya avokata re û dera re min kir nekirim ez negihamê de bi rastî. Yanî yeke tenê bira peyda bû Lîbyaya bes ew berhemê wê cuda hene. Yanî kesek bi vî navî heye tu dibêjî ne navekî xeyalî ye. Eman a ev ya dike ku ez rastî ez baş wilo ez tê de bifikirim. Nav helbet heye ji ber wexta ez li Google geram kek Dilbixwîn gelek hebûn Îman Hesen bes ya ya ke ev birî Ez dikim nakim yanî ez nagihimê de. Bes lê avokat got ku em ê em ê bigihinê de. Ew belkî rêk û pêkê wa hene bêhtir ji ê me. Wekû însanê adî normal. De hêvî dikim tu bigihî mafê xwe, mafê te ye. Bi rastî ji bo min dema min bihîst ez hinekî xerîb mam. Roman hemû hinek caran te dît ji hev dibin yanî. Nav diguhêrin, naverokê diguhêrin, qehremanên romanê diguhêrin, bi rengekî ji rengan romanekê ji xwe re hazir dikin. Lê hemû romanê bibe, hemû tiştê wê bibe, tenê nav biguhêre, ev ji bo min hinekî nû bû bi rastî. Belê, belê, tişta çêbûyî eyn wekû te bihîstî kak Dilbixwîn. Kar û karê min tev bir. Lê bi rastî ji te re bêjim yanî kar ez nabêjim dizî ji ber ne destnivîs biriye. Pirtûk piştî ku derketiye, pirtûk piştî ku belav bûye, helbet ev kesê ku va karê wilo dikin ne hema wilo heyala kitêb jî diçin dibin. Bi rastî ev pirtûka hanê gelek Hatiye xwendin, gelek hatiye belavkirin, wek dibêje teleb li ser gelek heye. Diz jî wexta diçê malekî naçê narajê tişteke hema wilo adî û zû dibê. Diz wexta diçê malekî tişta herî giran buha dibê. Ew jê lazim e ji bo feyde jê bike. Wê jî ev bi rastî ev insana hanê Îman Hesen ez bi xwe nizakiye hek ew bê hek kesnê dî navê wê danîbin. Li navê min jî siwar bûne û li giranbuhaya romana min jî siwar bûne. Ez dikarim vê bêjim. Gelekî spas romannivîsa Kurd Wecîha Ebdurrehman ji Almanya ji bajarê Stuttgart.